نەوشێرۆ مستەفا بۆ gelek ji alîgirên wî vegeriyana wî hîviyeke mezin e bo derbasbûn ji rewşa asêmaniya herêmê. Bilê bixwe piştî nêzî heft mehan bi bê dengî dibêje lezê nakin de biryardanê da ji bo ku tûşî şaşiyan nebe. Newşêron Mistefa dawiya meha Îlona sala derbasbûyî demekî de Herêma Kurdistanê cihişte ku herêm ketibiye nava krîzeke kûriya siyasî. Heft mehan bêdengiya wî jî çenta alî we çavdêr e pirsiyar û guman li ceman dirûst bîn. Vegeriyana wî jî di demekî de hind cihê pirsiyarê. Di vêr de pirsiyara serekî ew e Newşêron Mistefa di vê rewşê de dikare çi karîgeriyek hebe. Dibe yekemîn amaşa derketina karîgeriyê Newşêron Mistefa di qayîmkirina peywendiyên Yekîtîn Niştimanî Kurdistan û tevgera goran de xwe bibîne. Di heyema derbasbûyî ji ber pirsên her du aliyan çendîn civîn û danûstandin encam danir bo geştin bi rêketineke siyasî. Li gorî agehiyan jî serdana berpirsên cudayên Yekîtiyê bo cem Newşêron Mistefa li Brîtanya peywendiyên wan bi rêketineke siyasîyan navbeyna wan de hebûye. Ji ber wê tê pêşbînîkirin ku vegeriyana Newşêron Mistefa tevgera berevpêçûna danûstandinê navbera Yekîtî goran û îmzakirina rêketineke siyasî navbera wan de lêstir bike. Ku ev jî karîgerî dibe li ser koma proseya siyasî li Herêma Kurdistanê de. Newşêron Mistefa ji bilî ku ew bixwe serkirdeyekî karizmî ye. Kesê êkî yê gorane û bo heyamekî dûr û dirêj jî kesê duê yê êketî bûye. Ev taybetmendiyê jî wisa kiriye ku bi nirîna beşek ji çavdêran de vê qonaxa pir krîz ya Herêma Kurdistanê de karîgeriya Newşêron Mistefa zêdetir bûye. Ew çavdêrê jî sedemên vegeriyana Newşêron Mistefa di vî demî de ji bo wê çendê vedgerînin ku dibe berpirsên bilindên cudayên êketiyê sozên wê çendê dabine ku di bizavê ji bo asayîkirina rewşa herêmê pêşgiriya Newşêron Mistefa da bike. Eger bêtu ev nirîn rast be wî demî ev care Newşêron Mistefa bi sengeke zêdetir dikeve danûstandinan digel partî û ev jî bi piştgirêdan bi piştevaniya 42 kursiyên Parlamenî Kurdistan. Sebaret bi asayîkirina rewşa herêmê û bêdengiya Newşêron Mistefa di heft mehên derbasbûyî de nirîneke din jî heye ku behs ji wê çendê dike. Newşêron Mistefa di heft mehên derbasbûyî de rewşa ewlehiyê Herêma Kurdistanê berçav girtiye. Her ji ber wê bo aloztirnebûna rewşê tu lêdwanek nede. Li gorî evê nirînê jî dibe di vê heyamê de dibin karîgeriya gorankariyên Iraq û Devêrê de. Barzanî û Newşêron Mistefa gehişt min evê qenaetê ku bi zava aramkirina tev li heviyên navbera partî goran bidin. Ew amaje jî ku bo evê nirînê pişta xwe girê didin ku bi van xalin. Êkem di heyema derbasbûyî de şerê ragihandina navbera partî goran heta radeyekî zêde kêm kiriye. Duam berpirsên partiyê de daxuyaniyên xwe da zimanekî nêrimtir beramber goran heye. Sêyem li Bexdayê fraksiyonên partî goran hev şê fraksiyonên din hev helwîstin. Her çend bit û her çiyek bit boronbûna hemû van eger û girîmanan divêt çavereyî wê çendê bin ku Newşêron Mistefa di rojên dahatî de bêdengiyê bişkêne we wek ew dibêjit moletê bidinê ji bo ku bizanin piştî çend rojên din axiftina wî dê çi be li ser rewşa herêmê. Bes çawarê bikin çend rojê şikec welatî pirsyarek hatan were kirin.